Veberhênan taybetî jî serdema kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta çi rade girîngîpêdan hatiye dan, heta çi rade rê xweş kiriye veberhênerên biyanî bêne nava Herêma Kurdistanê veberhênanê bikin ve mijarê bi taybetî jî û piştî ew biryarên ku nehêştina bacan heta çi rade karîgerî li ser jiyana welatiyan be û ya bazirganan gel Doktor Mihemed Şukrî Serokê Desteya Veberhênanê li Herêma Kurdistanê bi heskîn Doktor Tu gelek gelek xêr hatî. Gelek spas kak ji van memnûn. Xwe biryar rosa ez behsê bacê û nehêlanayê bikim heta çi rade karîgerî de belê mo wekî li defmel dûkî jî dibêjim yêt xweş dest pê bikim yan yêt nexweş. Na ne yêt xweş. Yêt xweş dest pê bikim. Yani yêt nexweş bê. Çarê. Ya xweş ew e ku dawî biryar ew bîne ew beşek ji wan bacan neête wergirtin. Neête wergirtin. Baş e boçî ev dê karîgerî ser welatiyan hebe xwe welatiyan yani projeyên weberhênanê nînin, bacê nadin. Taban ev ev biryara hemî proje digirî te ve weberhênan û xêr weberhênan. Me mişkileka reîsî digel wezaretî darayî û berêveberatî giştî baş hebû ser wergirtina zerîbe zerîbeyê eresel weberhênera Her li pêdana moletê yan terxankirina erdî zewiyê heta digete qonaxa xilasbûna projeyê mudeyekê zor pêdiviya bo hindek proje hindek digeşte çend saleka divî hemiya zerîbe erese dabaya ser qerareka zora kevna Iraqê elhemdulillah cenabê serokwezîran biryar da ke ev babete bête rawestandin ev dê tesîreka zor ser şolê dahatî û yê trabirdûş ketin yê yê weberhênanê û xilaskirina proje û kêmkirina ew barqursiya ser weberhênera heye ev layek. Du, babetê ew zerîba ku hate wergirtin li li hotelê pênc estêre yan çêştxanê yanî ew ê ku tesnîf kir tesnîf kiribûn ke zerîbê pêwîst e biden. Tesîra wan mubaşir taban ser xelkî heye û ser şolaş heye û ser geştiyaraş heye. Çunke muşteriyê tu met'ema yan wa hotela kêmtir bibûn li hotel û met'emê dîke nûke teqrîben ew babete Ew cewaziye namînîtin. Ew dê şên hêşta ziyatir xelkî xelkê nû şol pê bikin wekû kirêkar û xelkî ji dê çî ziyatir mesela parê xwe serif bike û yanî kêmtir dê li caran parey met'emê ye parê findeqê detin ke rastewxwe dê tesîrê ser şolê me wekû berhênan ket û şolê xelkî ji dê ketin dê wele hêtin ev şole li misteqbel de ziyatir bibin. Boye ev biryare têk ra helsangandina me ku desteya berhênan li duhî heta evro Me pêşwaziyeka zor a lê kirî û weberhênera ji red fi'la wan ew bûye ke tesîreka zor a îcabî li ser bazar û weberhênanê dihat û dihebîte. Doktor vêca hema ez êka biçîk behs kim gel êka mezin. Bo nimûne ez ê çima xwaringehekê du mayekî nivîsî. 10 zerî be. 10 sedê ew ew bac e. Êdî ew namînit. Namînit. Û eger êkî ji me wergirt bo nimûne ev rû ke ew ketiye warê cêbicîkirin. Na na cêbecê bûy tewama duhî ew biryara cenabê serokwezîran li dîwan ya derkeftî ya çat bi warê cêbecêkirinê de Her duhî Berêveberatî Giştî Bac ya Herêma Kurdistanê ew babete îlan kir û tewaw yanî ew Her tiştekê wisa çi bit welatî we agahdar kin firan xwaringehê karekê wisa. Dilniyayî ew babetê rawestayî tewaw yanî biryara cenabê Serokwezîran e anî dihête cibecêkirin. Bo ya mezin mebesta min jê ew e. Ew projeyên hatîne rawestandin meselen ser hindê hatibine rawestandin kabira neşiyaye bacê bidit. Proje hatiye rawestandin. Nemana wê bacê êdî ew proje dê dest pê kin yan jî rêkarên din hene? Ne, zanî çawa ye, bo me wekû desteyî weberhênan ev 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 hebûna wê bacê çi muşkîleyek hebû. Berdewam me kêşe dige weberhênê re hebû li dana wî pareyî çunke digot ew pare şimûlî weberhênê re nake. Mecbûr îştî ba biden barqursî se proje dirûst kir. Welê hat proje texîr dibûn. Bes legel labirdina vê vê bacê ew tesîra selbiya namînî dê dergehekê firawantir vebîtin bo şolkirinê. Yanî ew barqursiya namînî dê barekê sivik dirust bî dê şên şolê dixwe başî birêve bibin û meblexê zerîbêj zor bûwe ne ştekê kêm bûwe ke cenabê serokwezîran bi spazî vê hêla dayîn û ke bo hindê ku tercîha bazarê bike bazarê nû xelkê nû şêt şol ketin. Ev her du biryarê di vê dimayekê. Mesela piştî hingê dabeşkirina parçên erda jî hebûye. Heta çi radê dê we bike meselen vejandinek, avedankirinek, taxên nî bêne avakirin, rêxweşkirinek dê bi wê jî hebe êdî weberhêner bên projeyên hosa ava bikin wan. Dilniyayî taban mesela dabeşkirina erdî ser fermanbera û ser Ew xelkê ku pêştir mustefîd nebûye tesîreka zor a îcabî heye ser hindê ku hemî xelk li Kurdistanê bîte xudanê xanî li musteqbelî û teban proseya dirustkirina şuqaş her ya berdewam e înşeallah ew desteya weberhênan fermangehê weberhênanê digel wezaret û layenê pêwendiyarê dike dige hindek banqa yê mucadelê û munaqeşê de ku piştên temwîla wê babetî jî bête kirin. Ew ew dê şûlet nû dirust ketin dê xaniya bo xelkê kêm deramet dirust ke. Ev babetê va erde bo fermanbera dê barsivikiyê dirust ke. Dê xedemat bo çin dê şol dirust bin. Têk ra hikûmet şêt wê rêka wê xerciyê berdewam têne kirin. Şolet yek car zor dê bo kirêkara û bo xelkî û bo bo şerîkata û bo bo xelkê Kurdistanê bi giştî dê dirust bîtin. Bi taybetî li serdemê nû ke li her şerîkeyek şolekê biket Kurdistan divê 75 sedê Daniştûyê Herêma Kurdistanê bî ke eve tesîreke zor e îcabî li ser hemî şola dihête kirin. Wextê em behsê weberhênan dikin zêdetir welatiya çavan li ser projeyên akincî bûne. Ez ê dû fira behsa hindek projeyan kim. Bes lê bi giştî weberhênan tenê projeyên akincî bûnê nîn. Pîşesazî ye, çandinî ye, geştyarî ye û gelek babetên din. Giştî bi taybetî jî serdema kabîneya nehemî Hikûmeta Herêma Kurdistanê çav zêdetir ser Çi sekterekî bîne ji bo weberhênanê? Me teb'an wekû desteya weberhênan ew li raporta Hangoş witebêjê desteya weberhênan behs kiribû. Me me li pênc salê çûyî me 412 projeyê molet da heta nûke. Teb'an li wa 412 tenha 38 proje nêştecêbûn bûyne. Yanî eger 38 proje tu dabeşî ser 412 bikey nizbeyeka zora kêm di derkevî dike projeyê nêştecêbûnî ne. Exlebî projeyê me pîşesazî bûyne. Boçî? Ku molat me dayt hikûmeta Herêma Kurdistanê, kabîna nehê, şexsê cenabê serokwezîran, bernameyê cenabê wî ew bûye ke teşcîa kertê pîşesazî, Palpişt bû kertê kiştûkal û piştî hingî proje siyahî. Dibînî meselen kertê kiştûkal me 17 proje moletê day ke pêş pêş kabîna nehê me çend projekê kêmê kiştûkalî me hebûn. Me 55 proje geştiyarî me moletê day ke pêştir kêmtir proje geştiyarî meselen li weberhênan hatin dirustkirin. Nû ke ziyatir terkîza me ser babetê pîşesazî ye. Taybetî pîşesaziyê mezin û zaîden xorak. Kargeh û. Belê kargeh taban em îmtiyazata ji deynê, em teşcîa ziyatir dikeyn, em zûtir molata dideynê, em muamelê wan zûtir pirêve dibeyn, eger muşkîle hebî rastewxo tedexulê dikeyn bo hindê zûyî kargeh bêne dirustkirin. Dibînî meselen bo nimûne kargeh kargehê bi bazarkirina germî û dirustkirina kerestê li germî têne dirustkirin li salekê kêmtir. Molat wergirt û kefne di warê întajkirinê de nûke li Kurdistanê berhemê wê heye elhemdulillah zorê baş e. Me çend projeyeke mezinê şîşî yê asinî yê çîmentoyê li Kurdistanê nûke me molatê day yê keftîne barê cêbecêkirinê و di musteqbelekê zorê nêzîk de memelê zorê mezin kevne di barê cêbecêkirinê de ke ev e tesîreke yekcar zora îcabî heye. Nûke vê gavê li muhafiza Duhokê mezintirîn projeyê gavdarî yê tête dirustkirin ke dêl Yê çi tiştî dikir? Yê şî çi dibêjine yê spiyatiyê badîne yê mastiya û şîremenî. A dê meselen çêl dêl derve hên înşallah bû nihayeta manga heşt bûn bidayeta manga neh înşallah dest Yani ev projeyekê nû tê aşkera kir. Proje cenabê serokwezîran berî du sala berê biniyatê bo danay li Duhokê. Yê xilas bû înşallah bû heyvek du heyvê dike diket dikevî tet barê yani întacê de. Me çend navçeyekî pîşesazî me yê dest pê kirî li Zaxo li Duhokê li Suleymaniyê ye li Helebceyê înşallah li mudeyekî zorê nêzîk li Germiyanê li mudeyekî zorê nêzîk li Hewlêrê çend navçeyekî dike pîşesazî dihêne dirustkirin. Bi hawkarî dike hindek rêxiraw nêvdewletî IFC wekû dezgayekê temwîlkirina nêvdewletî em ê pê veke rêxistinekê bibînîn eve bişên tetwîra qitaê sinaî bikin ke qitaê sinaî tetwîr bû teb'an dê piştgîriya hemî corê sinaetê li Kurdistanê. Ji çandinî jî ya diyar e çawa giringî pê tê dan. Vê ez vêrê doktor karekî dî jî tê te kirin. Taybet vê dema dawiyê mesela eger behsê weberhênanê avadaniyê bikin mesela berê wesatê te dîn sentera bajêr rabî. Êdî proje hebîne, avadanî hebîne, ew navçeyên ku avadanî lê ne hev piştguha vê têbîn. Vê dema yekê bi taybetî jî serokwezîran û biryarên hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl din avadanî li wan navçeyan hebit, proje li wan navçeyan hebin evên taybetî jî kêm geş hebîne. Belê. Berê çi çav li ser nebûye? Bo çi ev planet rêkê de û çi planek li wan navçeyan biryar biryar cenabê serokwezîran biryara dayî ke bo navçê kem geşekirî wekî bêjin kem geşesendû hem meblexê projeya berhênanê çunke me miqyaseke heye teqrîben wextê proje tête teqdîmkirin li fermangehê weberhênanê nabî li milyon dolara kêmtir bî û tibiya servetir bî û yanî dirasa cedwayê mutekamil bî bi şeklekî ke yanî serûyî milyonek dolar bîn û ke ew biryara nû hatiye dan bo wan navça. Heta 500 hezar dolar jî dê weberhêner şêt projeyê teqdîm ke. Xalal hemiya giringtir e. Hemî risumatê weberhênanê têne wergirtin li şarêt mezin bi we navça cenabê serokwezîran îtîfa kirî biryarekê bo hemî Kurdistanî wekî yek. Mesela Helebce ye, çend navçeyekê Germiyan in, Suleymanî ye, Soran e, Raperîn e, mentiqê Zaxo ne, Duhok e, mentiqê Akrê û Amêdî û Şeladzê li Hewlêrê çend menteqeyekê tu me yê tey li hemî wa risumatê hatîne îfa kirin bo hindê teşcî'a weberhênera bike. Hatîne weberhêner li wan navçeyan ku xwe bidine ber proje. Têne kirin înşallah bo bo misteqbelê zorê nêzîk dê proje hebin belê. Nimûne heye zanî dê çi proje hebe? Me em ê min pê ve ku navçe pîşesaziya Helebce dest pê bikin înşallah sewî binemayê. û me çend proje û propozalê dîke şê tey li Soran û me li menteqê dewrûberê Zaxoyê tey, me li Duhokê tey, me li Hewlêrê şê tey. Doktor min destpêkê jî got te yê dixweş yan yê nexweş. Vêca em heta sibahê em behsê wereqa spî bikîn ya diyar e kes behs nakit. Belê. Ev başiye jî hikûmeta Herêma Kurdistanê dikit lê renge kêm bêne behskirin çikî diyar in. Mesela ke ez xaleke reş li vêrê bim hemî dibêjin ev çi ye xala reş. Rast, rast. Mebesta min jî li vê xala reş ew proje ne ev ê ne temam kirî. Bo nimûne jî ev hat berjandiya xelkî de projeyên akincî bûne. Renge tu bi xwe jî agedar bî. Gelek cara heta xwepêşandan jî têne kirin. Rast. Boçî heta nu ke ew projeyên hatine rawestandin naêne destpêkirin ve ew xelkê mesela. Kirê çi ye? Ew projeyê mezin ew ê ku heta nu ke dest pê nekiriye. Yanî li 11 proje nu ke ew ê ku dest pê nekiriye ve û jiyan tê daniye deştî beheşte li Hewlêrê ke lijneyeka li Encûmenî Wezîran ya hay çend muesadeke di hikûmetê yê tê de înşallah nêzîktirîn wext ew jî dê bo weberhênerekî dîke hête terxankirin û bo hindek ku careke dike ser li nû dest pê biketeve wekû projeyekî nû. Me yek du projeyê dîke şê tey kem û kurtiyê tê de eger ne ew proje mawê kevin de pêş kabîna nehewat bûna ragirtin li Duhokê me sê projeyê mezin hebûn Yê şol kirî û şuqe dest pê kiriye. Yê dest pê kirî û şuqeyê teslîmî xelkê kirî. Zaîden hendek meşakilê besîtê dimayê nav proseyê de. Eger neyê dest pê kirî. Li Hewlêrê meselen bo nimûne me du projeyê mezin hebûn yê dest pê kirî. Şuqeyê şuqe û xaniyê teslîmî xelkê kirî. Îzafeten hendek kêşeyê dimayê yê di helê de yê çareserkirinê de yê di hel dibin. Me li Suleymanî dîsan proje hebûn yê dest pê kirî we kêşeyê wan teqrîben yê di hel bûy. Bi têkira li waz 11 proje nû ke Heta yanî projeyekî mezinê may ke dest pê nekiriye, duyê dike şêt may ke jiyana tê de bes meşakilê şêt hey. Baş. Eger ne eglebî wa projeyê cêbecê bûy. Taban bazarê Kurdistanê li 2014 li gel qet'kirina mîzaniyê li hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeta federalî zaîden şerê terorîsta dijî Herêma Kurdistanê heta nû ke corana istiqrareke maliye hebûy Li pê nedana moçe ye, pê nedana budce ye, kêmbûna mesrefê hikûmetê ye, kêmbûna xerciya xelkî ye. Wek tesîra li ser projeyê weberhênana sekenî kirî. Yê welê kirî ke hendek projeyê raweste bes dîsan hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî hewlê daye ke ev proje dest pê bikene ve rêka hindê ku tewîza xelkekî hatiye kirin. Rast e weberhênerê xirab yê hebûy, zerar li xelkî day. Ez behsê weberhênerê xirab dikim. Boçî hikûmet dihêlit weberhênerê xirab bêt projeyekî çêkit? Taban meqayîs vêt hebane bo hindek ku weberhêner ba heba hilbijardin. Elhamdulillah li pênc salê çûyê kabîna nehê. Yani ev ev babete teqrîben yê hatiye yeklaykirin ke her weberhênerek bêt vêt yê diyar. Yê mezbît. Yê mezbît bê şol ketin. Eger ne me meşakirêt Muddet kevin da em mezbûrê hel kir inşallah êdmay kim êdmay hel. Ev jî derfet bînim nebêjin wala ev êdî serokê desteyê weberê nanê li vê ji berendê behsê projeyekî bikit ew ez bû kirêçî me. Belê. Hey neyî min min kiret projekî da min got dê belkî xwedê bikit ez jî bime xwedan şiqek. İnşallah. Ez navê nabêjim ez bila tu bibînî. Ew kî gehişte kî ve. Ev Weberhênerê wê yê hatî, ew muqawilê ku dest pê kirî yê lê hatiye wergirtin. Lê hatiye wergirtin. Me exîr teqrîben hefteyek du hefte berî nû ke me digel weberhênana Hewlêrê me pêdagiriya kirî ke bi zûtirîn wext ev proje bête cêbecê kirin û dê xilas bikin. Ew zîtirîn wext e teqrîben. Wellahî em ê pêve ku vê heyvê heta heyva bê dest pê biketin û şol biketeve. Doktor berî ez dimayî bînim dîsa yek ji wan tiştên nexweş meselen ew şuqe Projeyên akincî bo dê têne avakirin. Proje dê çi bit? Ji bo dahatî baştirîn kualitî bêne çêkirin. Standardên cîhanî. Yanê gela şiqa tu dê bînî pirsgirêkêt avê hên. Pirsgirêkê dikare bêt heyîn. Pirsgirêkê heta têkçûna madê hatîne bikaranî di nava şiqeya de. Rast. Ji bo ev rû pê ve dê çi ête kirin? Taban li çend salê çûyî pêwerê serperiştîkirinê û çavdêrîkirinê zor gorankarî bi ser de hatîne kirin. Taybetî cenabê Serokwezîran biryara dayî ke lijnê taybetê çavdêriyê, çavdêriya standarda û koda û nûke kodê feal bû li Kurdistanê ew kodê nû ew ê yanî meqayîs û meayîrê baş bi kar tînin bo kualîtiya bînayê li Kurdistanê têne cibecêkirin. İnşallah bo dahatû dê zor proje Çavdêriya berdewam yanî. Belê belê kualîtiyê berz dê bînî. Ew kem û kurtiyê ku heyş nû ket lijnê taybet li beyna wezaretî navxwe, wezaretî şarewanî, desteya berhênan, mebesta wezaretî navxwe babetê eleqe agir kujênewe awanewe hey ke muhawele berdewam muhaweletê te kirin kualitiya proja li hemî layekî ve bê tecrübecêkirin ta ku kêmtirîn zerer bo hewlatiya di va proja de hebîtin û înşallah bo dahatû dê proje bi miqyasekî baştir û xelkî jî hişyartir bûy projet quality baştir dê kirin nek projet quality xirab ke weberhêner xwe durist nake. Mebesta me jî li vêrê ne bi tenê muşterî bûne hemî projeyên weberhênanê heta kargeh jî dî hêviya yeke kargehên wisa bên avakirin û demeka dîr û dirêj xizmeteke baş bikin. Doktor Mihemed Şukrî Serokê Desteya Weberhênanê li Herêma Kurdistanê gelek gelek spas bû. Serçav. Gelek xêr. Her bijî.